Bi xêr bên ser seran û ser çavan. Li Kampa Akrê ya Penaberên Rojavayê Kurdistanê ahengeke hunerî hat lidarxistin û gelek ji xelkên kampê û nişteciyên wê deverê lê beşdar bûn. Ev rû amadebûna rêzdar Kak Mûsa Ehmed Cîgirê Berpirsê Dezgahê Xêrxwazî Barzanî, her wiha bi amadebûna zor berêz Qaymeqamê Qeza Akrê û bi amadebûna zoriya berpirsên hikûmî yên devera me û xelkê Kempa Akrê, Ev rûke me di senterê Celadet Bedirxaniyê Rewşenbîrî û Civakî me vekireve. Gelek çalakî di vê ahengê de çêbûn, stran û şano û dîlan çêbû. Em gelek spasiya Dezgeha Xêrxwazê Barzanî dikin. Û di vê ahenga hunerî de hunermend Şevger û Elî Aştî û Koma Folklorê li gel nemayîşkirineke şanoyekê hatin pêşkêşkirin û bi amadebûna Qameqamê Akrê û gelek berpirsên bajirvanî. Jî weke hunermendek Li ser şanê xwe dibînim ku ez xwe di nav gelê xwe de bibînim û stranê xwe jî bo gelê xwe bêjim. Bi taybetî yanî îro li Rojavayê Kur ev 25 salê min zêdetir neçûme Rojavayê Kurdistan ber egerên strana min siyasî ye. Lê îro ez tême li hemî kampa ez xelkê Efrînê dibînim, Kobana Delal dibînim, Serêkanî, Hesekê, Dirbasiyê, Amûdê, Qamişloya ku dilê me ye, Tirbespî, Girkê Legê, Kêşik, Dêrik, Girkê Legê hemî xelkê xwe îro em li kampekê dibînin. Ev e jî bi rastî tiştekî girêdaneke Kurdistanî, kurdayetî, civakî, komelatî xurt dike. Di va roja hanê ev rojeke xweşik e, rojeke delal e ku ez jî wek hunermendekî rojava me, ez ji Efrîna delal im. Bi taybet bê bend û bê sînor yanî rojava warê me tevayît hemûka ye. Ez hatime vê warê, ev jî axa me ye, ser vê axê ku ez dengê xwe bigihême gelê xwe. Û ev ahenga hat lidarxistin li vê kampê bi vekirina sentereke rewşenbîrî û civakî ku ta bêhtir xelkên kampê karibin çalakiyên xwe yên civakî û çandî û hunerî bi rê ve bibin û hêjiyaya em bi bîr bînin ku kampa Akrê nêzîkî 2000 penaberî Rojavayê Kurdistanê lê niştecî dibin. Zêdebarî ew xizmetên hatine pêşkêşkirin yên pêtivî bo Kurdên Rojava wekû koçber bûne hatine welatê xwe li Kurdistanê. Me pêtivîwanên giring dabîn kirîne wekû xwarin û vexwarin û cih û akincîbûn û vekirina qutabxanê. Îro jî me ferz zanîn ku em ahengekî bi wan amade bikin da ew heşt hest pitir bi xweşiyê bikin û pitir hest bi aramiyê bikin. Xwedê kêfa me gelekî hat berî gişî. Em însanî lace bûn, em hatin vir, em xerîbî bû û çî bû. Ev hefla îro gelekî kêfa me gişe hat. Bi helkefta vekirina Sentera Rewşenbîrî ya Celadet Bedirxan li Kampa Akrê ya Penaberên Rojavayê Kurdistanê çalakiyên hunerî û şanogerî hatin pêşkêşkirin ji bo bernama Ark Can Bapîr Akrê.